Lawotinan çi ji bîra min, eşqa te ketiye xwîna min. Lawotinan çi ji bîra min, eşqa te ketiye xwîna min. Xwazim roja te nebînim. Peyman me koma zanî tu hatiye Evîn TV ku ji bo dirustkirina girêbestekê carê kurtî dizanîn ev girêbeste çawa ye? Erê rastî em keyfxweş in. Berî niho jî min gelek mihawlet kir ez bêm û bi tir hevala bin yasim. Hunermend divêt yanî biçita ciyê te wekî gotiyê te elamî. Tiştekî giring e te heyata stranbêj de û her însanekî hebê jî. Ez gelek gelek spasiya we dikim ez îro hatim dilekî xweş û rastî jî gelek mirteh bûm hevalê di baş bûn û însanê rihsivik bûn wekî gotî ciyê rêzgirtinê ew em bînin vîn TV bine mala hunermenda ye. Yani heqê hemî hunermenda heye bêne vêrê û hemî tiştê xwe nîşa xelkî bidin tiştê dilê wan de divêt nîşa xelkekî bidin. Girêbesta te çawa ye ku destpêka ku girêbesta we girêdayî konê destpêkê çi kar gelek e? Karê me em hatim ez gel biradera rûniştim gel kake Rêbînî wan em rûniştin em axivîn herosa Seyda Nizar jî min dît em axivîn seravêkê me xwest rastî tiştê dilê min de min xwestbû ez karekî bikim yanî ez karibim tiştekî nîşa xelkî bidim ji birî stran gotinê. Ez karibim bi tir xizmeta xelkekî bikim. Niho girêbesta me ya em pê rabûyîn sera stranekê ye, straneke folklor şingarî. Ew jî straneke milanê em dixwazin dirust bikin, nîşa xelkî bidin. Em bigine klîp eger necaheteke baş anî û alemê eciband, xelkî cumhurî eciband. Em karin piştî hingê berhemekî stranê şingarî bînine xwe. Eger ev albûme hebe înan xwar yanî ji bilî vê klîpê albûm tirî tu dê girîngiyê de ser çi? Heker ev me îna xwar necaheteke baş anî rastî jî divêt mirov tiştê ferz ser milê me hunerê me û folklorê me neyête berzekirin. Wekî dî jî rêya vekiriye tu xwazî çi bikî tu azad î. Yanî ez xwazim straneke Slo çêkim an rape çêkim. Bica tiştê muhim divêt em hunerê xwe û folklorê xwe bab û babî re ji bîr nekin ez jî kiça Qasimê me îro me ji devera Şingarê. Bavê min jî hunermendekî navdar bû. Yani ez dixwazim ew stranê me Şingalî em rastî jî Kurd bitir devera me ya Şingarê zengîn e folklorê xwe. Heker rastî jî mirov bê heqîqetê tiştekî baş di nav me de heye besê berz e mixabin. Ez gelek jî ya jî behs kiriye. Yanî wextê em beramberî xelkekî bisekinin, beramberî xelkekî biyanî bisekinin, me çi arşîv nîne em nîşa xelkî bidin. Ji divê me jî tiştekî xwe yê taybet hebe. Eger sibeyî kesekî pirsiyar ji me kir got ka hunerê kurdî çi ye? Folklorê kurdî çi heye? Em bêjin ev tiştê me yê me yê heyî. Tamam ez pirsiyar dikim bu çi strana te ya dest pê kê û dema bîte albûm jî Dê erşîf yan jî stranên devera Şingarê hilbijêrî. Stranê devera Şingarê çünkü em rastî jî em hemî jî birayê têkin ferqa yekî ji me nîne. Bes Şingar ya zengîn e folklorê xwe û heker tu bêya heqîqetê tu behsê strana Kurdî bikî dê gubel çi ya stranê birayê şerqî û wekî gotî Qasimê Meyro û Xidir Feqîr û van hunermendê navdar. Yanî ew tiştê wan kirî em çi cara nikarin bigihene wan bes divêt em rêka wan bişopînin. Ev çend sal e tu karê hunerî dikî? Ve 2007 min dest pê kir. Berhemek ji stranê bavê xwe min û birayê xwe pêk ve anîbû xwar. Newaf ew jî kompaniya Roj harîkariya me kiribûn. Ew jî niho gel min e û ez ser navê wî jî spasiya Vîn TV dikim û gelek gelek spasiya we dikim û ez hêvîdar im ev ne şolê ewil em pêk ve bikin em pêk ve bimînin û şolê di baştir bikin û bitir karibin xizmeta xelkê xwe bikin. Sax bî û gotî domayîkê jî ez spasiya te dikim û spasiya hemî biradera dikim û hemî kadir û karmendê Divîn TV hêvîdar im ne em bikinê gelek kiçê diyet Kurd û gelek hunermendê dî karibin Destê me bigirin, em destê yek bigirin, em nehênin hunerê me û folklorê me berze bibe. Dîsa ez bi navê xwe û bi navê mala Qasimê Meyro hemû kê û bi navê Newaf spasiya we dikim û destxweşî li we dikim serkeftî bin.